عیدا پیروز به عیدا پیروز به انشالله هر سال کیف خوشی به انشالله هر سال کیف خوشی به هر سال کیف خوشی به و سالا وری عمل مالا خبر سالوارم وسا باف کچا خوا فێری گوتنên pîrozbahiya cejnê dike. Tevî got ew dizane got ev kêf ew ê di çend rojên cejnê de tenê berdewam bike û xema xerîbiyê û hesreta vegera welat wê her vegere bibe mêvanê şevê wan. عیدا قسمê pêşmerga pîroz dikim êt senger da û xeyrî senger da. û xwedê عیدا me xweş û em kêfxweş in û em Kurdistanê de mebsûtin. Pêşmergê not û yekê me ez gelkî silava dêkê û pîrek û zarokê şehîda dikim em xêra wana xwîna wana em li vê erda pîroz gelkî li wa kêfxweş. Li kampa domîz û li her cihekî gopenaber lê hene, tevgera wan normal e, mîna her şevên got rojane derbas dikirin. Her kesek li dora xwe dinere. Rûyê wan tu nizane ne bi kêfin an bi hesretin. ev cejna îsal wekî cejna para ya pêrare hengî mîne ez bînim nexweştir dibe. Rastî ji em vê cejnekî ji ber sê barê wê ji ber zarok e yanî da em piçekî keyfê bixin lêwa de. û rastî ji em her keskî her yekî hevalê me ketiye bajarkî ketiye wilatkî û em çi cejna welê xweş nabînî. Ez bejna xwe bavê xwe û hevalê xwe pîroz dikim. عیدا me xweş bû wek Sûrî bû em hevalê xwe em ji xwe digeriyan. dilê me şikestiya em hacirin em penaber bûna em vê dê em heyata xwe tabîî dimeşênin bes em ji bo eydê dikin ji bo eydê ji bo zarokaya kêfa zarokaya û her însan li dûrî welatê xwe ey jêrnîne. Rojên cejna Remezanê derbas dibin. Lêqey şansê Kurda û bara wan ji xweşiyê dîsa tune ye, ta got bi zarokan nema behsa kîsê şekir dikin. Berdewambûna xweşbûna jiyanê li ba Kurda ticarî bi serî nebûye. Tenê penaber hêvî dikin rojên xweş pirtir bibin û bejna xwe di rojên cejnê de bixemlînin. Ji kampa domîz Rod İbrahîm, Orient News.